Koalîsyona Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê ragihand ku vekişandina Rûsyayê ji Sûriyê wateya serkeftina gelê Sûriyê di şikandina destêwerdana derve de ye. Ehmed Ramadan endamê Koalîsyona Sûriyê ragihand ku biryara Rûsya ji bo vekişandina xwe ya leşkerî ji Sûriyê pêngaveke di aliyê rast de ye û tekeziya xweragiriya gelê Sûriyê û serkeftina wê di şikandina pêla destêwerdanên derve de ye û neserkeftina hewlên qurtulkirina Esed û rejîma wî. Ramadan her wiha daxwaz ji hemû hêz û milîşiyatên biyanî di serî de pasewanên şoreşgerî yên Îranê û milîşiyatên bi ser ve ku wê ji Sûriyê vekişin. Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê li ser mijara vekişandina hêzên Rûsyayê ji Sûriyê ji bo ku em bêtir vê mijarê gengeşe bikin niha me mêvandariya Farûq Hacî Mistefa rojnamevan ji stûdyoya Arkê me mêvandariya wî kiriye dema te baş mamoste. Dema te baş serçavê me ehre sehre. Mamoste Farûq doh Serokê Rûsyayê Vladîmîr Pûtîn ji nişkê ve biryara vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê hat ragihand. Tu çawa vê vekişandina hanê tu dixwîne? Bi rastî yanî va şorê xana ku dibê nişka va hat kişandin ew bi xwe kêmayeke nêrînê yanî kesên hane mutabaa siyaseta rûsî dikin û bi nefsel weqet mutabaa rewşa Sûriyê aştî û ew ê dikin. Yek jî ez nabêm nişka va ji ber ku miteweqe bû Yanî Putin emrekî derxêj çimkî Putin bi xwe ew kesekî mufaceat e. Beş kerema te. Ev yek bi xwe re jî mufaceat e. Yanî ew camêr. Ê di diya me re nizane bi debit wexta Putin hêza xwe wanî ew wanî ku ji bo berdewamiyê Lê wanî ku pê şurûtê selam, şurûtê meselen herbe yanî em bibêjin ser hesabê herbe yanî nîhayeta herbe bînê. Yanî ev sualeke pir e muhim e. Ê min ez bi xwe dinêrim no ev teban ev tiştê Rûsya kirî tewazinek ji bo tewazinek were çêkirin, tewazinek di nêv hêzên opozisyonê û hêzên ê rejîmê û a hane muhim jî ji bo mubahesatê ê hane li Cinêv dest pê dikin di wir yanî bî mane li xizmeta wê dike kirim kir. Mamoste te got ne pêşbînî kirî bû yanî ne mutewe te got muteweqa bû ev tiştê haneyê çêbibe ku Rûsya hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne. Di vê demê de tu pêşbînî tune bûn ku Rûsya vê biryara hanê di vê demê de bi taybetî bistîne? Min got ji ber ku Putin rejul mufaciat e yanî ew ew camêra tim mufaciata çêdike yanî tu dinêrî li ciyekê Saeteke dînê jî tiştek derkeve eksî wî tiştî derkeve. Ev yek. Ê di diya dibe yanî yekî ku em bê emeliya a mufawadata ku mutabaa bike no Rûsya û Amerîka bi hev yanî dest bi destî hev de biryar diwûnandin yanî bê mane çê dikirin. Mufacee bû bi nisbet min ez yek rojhilatekî yanî kesekî ji Rojhilata Navîn yan kesekî Sûrî lakin ne mufacee bû ji bo yanî li cem kesên hane sunnaî qirarê yanî ew ê hane qirarê çê dikin qirarê duwelî çê dikin heta te dî belkî Îranî jî Di vê mers yanî li wan jî mufacee bû, Elmanya li wan mufacee bû. Yanî ridûd di xîlalî ridûd fi'lê hane duwelî û îqlîmî tê xuyakirin ino li xelkê gî xerîb bû. Bes suala mezin li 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 Beytul Ebyed mufacee bû? Yanî ev tişta dibe were kirin. Ez dibêm ino li Beytul Ebyed ne mufacee bû, li cem Barack Obama ne mufacee bû. Îtîfaqeke resmî di navberê wan de hebû. Edwar lîskê yanî rîskê rolê yanî lab yanî edwara çawa hevde tewzî dikin yanî tu vî karî bike dibe em vî karî bikin û bi talê jî dibe yanî nîhayetek ji vê şerî re were dîn. Duho êvarî dest pê kir nîhayeta şerê Sûrî ez wanî dinêrim. Mamoste gelek çavdêrên siyasî dibînin ku fişar li ser Rûsya hatiye danîn ji aliyê Enqere û Îranê ve tu çawa vê yekê tu dibîne? Na, Enqere û Îranê teban ewna bê hebû wexta Siûdiyê biryara yanî kişandina sefîrê xwe li Îranê kişand, Ereba û Sinna giya tedamin kir ji Siûdiyê re Tirka yanî yanî teban tefaha yanî got em vê merseleyê. Li kêlek Siûdiyê ne ew in lakin eleqetê xwe bi Îranê re qut nekirin. Tirk be'dî eleqetê Rûsya û Tirka pir pîs bû. Tirk bê hewciyê de'mekî îqlîmî ye bi rastî. Loma bi eleqet bi yanî vegera vegeriya eleqê navberî têkiliya xwe û Îranê xurt kir. A tewra esasî jî a sisiya jî mersela pirsa kurdî û federalîzmê ye. Yanî ew ya ji yanî xemeke mezin e ji Tirka û ji Îranê re çimkî ew li ser sê niga ew ew mersela muhacima yanî bîmana hicûma doza kurdî û yan bira doza kurdî mezin nebe berê Sûriyê bû Tirk bû Îran bû Sûriyê niha çûye niha Tirk û Îran tenê yanî ewana dihisin ku federalî çêbe mesalihê wan tehdîd dibin bîmana di şara wan de tên şara wan li wan germ dibe û li wan gur dibe Fe çûn ku li ser wê îtîfaqekê çêkin. Teban eleqetê her du dewleta jî li pêşî gerek e. Partiya yanî pkk jî di meseleyê de heye. Çimkî pkk jî yanî tehdîdeke baş li ser şara Tirkiyê dike û tê xuyakirin û pkk jî pişta xwe yanî bi mana Îran di pişte ye. Ev jî yek bihewcî ye. Di nêv Tirka de 22 milyon kesî hanî em bibêjin elawî û ew jî hene. Ew yanî ji wê tirsiyê tirseke li cem Tirka heye ku ew jî biherikin. Ev eleqeta yanî bi mane girêdayî bû bi eleqetê Îranê û û Tirka ve ne girêdayî bi mersela duwelî, mersela duwelî di navberê Rûsya û navberê Amerîka heta Ewropî jî tê tune. Belê mamoste em ê dîsa vegerin cem te niha em ê biçin ser ya Skypeê mêvanê me Siyamend Haco endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKSê wê li gel me be dem baş. Dem baş ser çava. Mamoste Siyamend doh Pûtîn vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê ragihand tu çawa vê vekişandina hanê tu dixwînî di nerîna te de? Bi rastî divê em neyzênin ma rast wê hêzê xwe vekişênin. Yanî ne xuya ye çima hêzê xwe wê vekişênê. Pûtîn ne ku em ê bi timamî wan vegerênin. Beşek ji hêzê xwe em ê vekişênin ji Sûriye. Divê Pûtîn bi şerişê çawa ye? Ev rastî propaganda ye dixwazê Pûtîn bide xuyakirin ku Mecalê dê Cinêv bo ser bikevê yanî rastî xwazî hêzê xwe bikişênê divê em neyzênin ez xwe bawer nakim hêzê xwe bikişênê heke bikişênê jî wê hejmareke hindik kişênê û divê em bizên pêşerojê wê xuya bê ka rastî ev mesela hêzê xwe wê kişênê û şerê xwe bisekinên Rûs cidî ye yanî na bes bikim ku ez bawer nakim vê bi rastî. Mamoste Siyamend niha me ev pirsa hin min ji mêvanê xwe Mamoste Farûq jî kir. Di nerîna te de ev biryara Serokê Rûsyayê Vladîmîr Pûtîn di vê demê de tê wê wateyê ku fişareke li Rûsyayê hate kirin ta ku vê biryara hanê bistîn yan na? Mamoste. Dikarî dubare bikî ez tê min xweş his nekir pirsa te. Biryara ya ku ji nişkê ve Vladîmîr Pûtîn vekişandina hêzên xwe ji Sûriyeyê ragihand. Di nerîna te de tê wê wateyê ku fişarek li ser Rûsyayê hat kirin di nerîna te de? Weke min got, ez bawer nakim Rûs bi rastî leşkerê xwe bikişênê. Heke bikişênê wê hijmarekê bikişênê bes wê di Sûriya de bînê. Sûriya jê re girîng e bi rastî. Stratejî zê ji Rûsya re gelekî girîng e û ya di dû e yanî vê Xuya ye vê gotina ku em ê leşkerê xwe kişên em dibînin ev di roja ragihandin hemû çik behsa wê nake dibê bes belkî weke min got propaganda ye Pûtîn dixwaze ji ji dinyayê re bide xuyakirin guftûgo li Cinêv çê dibin û ez em weke Rûs em dixwazin ser bikevin ev guftûgoya nake em dixwazin şer bisekinê bes din re Siyamend di nerîna te de çi bandora vê vekişandina hanê di vê demê de li ser Kongreyê Cinêv sê heye? Na, ez ez bawer ne bandoreke wê hebe ji aliyekî ve ji bo opozîsyonê baş e, ji opozîsyon heta niha gelekî rexne dikir ku Rûs şerê xwe dijî miletê Sûrî û dijî Opozisyona Sûriyê berdewam dike û şertekî wa nake bû ku ev şerê ha nake bisekinê. Opozisyon ji alîkî vê bînê ku mesela Cinêv Rûs cidî digirin, dixwazin bi rastî şer bisekinê, ev dê bandora wê nake û ya dî wê dewleta Rûsa bêhtir hebe bi rastî ser pêşeroja Sûrî heke bi rastî şerê xwe. Bisekinînê ji ber gelek rexne Rûsya dihatine kirin û ev şerê xwe li Sûrî dijî opozisyona Sûrî berdewam kiribane kêmayî Amerkî û welatê xerbî mişkilek bû ji wan nakêre û bandora wê zêde rast e bandora wî li erdê hebane li Sûrî hebane bes li cem Cinêf bi xwe wî bandora wî nakê wilo zêde nebane û ev nakê gaveke baş e û ji gelek aliya ve ya heta niha rexne Rûs hat kirin. Weke gaveke baş dîtin, yanî heke bandorayê nakê hebe wê bandora Rûsya li guftûgoyê bi Gelek spas ji bo Siyamend Haco, endamê Komîta Peywendiyên Derve yê ENKS'ê ji Almanya bi awayekî zindî til gel me bû. Mamoste Farûq me careke din vegerin cem te. Ez ê heman pirsê ji te bikim. Di nerîna te de wê çi bandora vê vekişandina hanê li ser Kongreyê Cinêvsê hebe? Siyamend Haco niha got ku tu bandoreke giring wê li ser Kongreyê Cinêvsê tune be. Nerîna te wê çi hebe? Bi rastî ez tim jî ez û kek Siyamend Yanî wek hevde nafikirin û wek hevde jî nanêrin. Ez ez dibêm we tesîrek xwe mezin li ser yanî mubahesata hebe. Yek jî wa muaride herê bî hicet. Yanî berê digot hicet ino Rûsya demê Esed dike û û Hizbullah di ewê de heye we bi Daîmen digot bira vana bisekinin. Ê di diya ev heceta dare cem opozîsyonê az yanî yalî dînê jî rejîm jî dare li wê derê nikare bi wa yanî quwetek bi pişteke qewîn mubahesata ew bike ve bi talî ino her her du jî darin bi bi hececê kêm yanî yek bi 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 pişt pişta xwe tune û yek jî bi heca xwe tune. Ev her dî darin wa bi tesîrê bi ser ada întîxabata yanî ew mubahesata li li Cinêfê bike û bi talî mimkun em songakî. Loma jî min got yanî derketina Putin ew welew ino ciz'î ye yanî bi mane parçeyê hindik e li Kevreyekê ji esasekî aştiyê re datîne heqîqetin. Mamoste, her wiha nerîna te dê bandora wê li ser şerê ku niha li Sûriyê berdewam wê hebe ya na? Talî û pêşê şer nizam tiştekî dînê nişka va çêbû. Putin li vir de dikişe, lê yalî dînê jî hêzên leşkerî ê opozîsyonê xwe din ser hev di bin siya Yanî aleke yan navekî li li Enqera ev ya tirseke dixuliqîne bi rastî ino mumkun e mento şer dest pê bike lê şer hebe tinebe ji vir heta sê meha ez yanî nêrîna min heta sê meha înxîratekî kullî çêdibe di navbera muarda û nîzam em li ber waqiekî nid tê întackirin nêvê xwe komîtin ew ya wa qiyada merhela întîqalî bike ew merheleyê întîqalî yanî îzen tiştek namîne nêvê xwe îtîlafa û tiştek namîne nêvê xwe nîzam li can we were çêkirina îadet îmara destûre yanî bi va li canê hane ku ji bo qiyada emeliya întîqalî bike em dikevine emeliya întîqalî Pişt re ev şer jî şeklê xwe tê guhertin. Şeklê wanî berê mereke û û sîleh û hawin û qesf û teyran û ew tê guhertin îdina mersela emeliyetê întîharî û tevcîrek li vir û tevcîrek vir ji bo qewaid lûba werin yanî bî mane guhartin ê mehellî. Pirsa min ê dawî Mamoste Farûq di nerîna te de Rûsya armancên xwe li Sûriyê pêk anîn ya na? Bi nêrîna min yanî ti ti armancê mezin ji Rûsyayê re tune bû yan wanî ya tune bû. Rûsya îtîbar dike ino Sûriye di dimnî menatiqê nufûzê wî de jê re muhim e. Hat alîkariya ku ew kir ji bo ku ev em em di vê rûyê gên û ew muhima jî xelas bû ji ber ku em mubahesatê selam dest pê kir. Dixwazim tiştekî dîne bibêjim berî ku tu xelas kî ji me re yanî Kurd ew muhim bû. Yanî ew bi xwe rûsî meselake sûrî bû bi îmtiyaz ne meselake kurdî bû ji ber ji bo tamaşevanan me yê kurd. Kurda jî yanî bi mane hîro Umma Mutehîde di bin riayeta wî û û înayeta wî xas bi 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 pirsa kurdî ew jî ji me re muhim e. Îzen hebûna Rûsya ev Lîskê hane bûyî lîska herb bû wa teyara û dibê 4119 yanî derbatê hane kirî ew ya tesîrek li mêjiyên eskerî Heleb kir Ereba kir. Ez gelekî spasiya te dikim. Zor spas ji bo Farûq Hac Mistefa rojnamevan îro stûdyo mêvanê stûdyo Erkê bû. Spas. Sipçayê min ehlo sehlen. Spas.